Ji bernameya Nûjen dem baş temaşevanên hêja, temaşevanê me em careke din jî pêşberî wê ne. Mijarên bernama me yên sereke mafê hêviyê yê ku ji bo Rêberê Gelê Kurd Gelê Kurd Abdullah Ocalan bête dayîn, heman demê de ji gera Tawiseya ku ev demeke li Şingalê û vegera xelkê em bêjin ê Êzidî ser warê pîroz Şingalê çêbûye û heman demê de di vê meha Hezeyranê de kesayeta pêşeng Şehîd Zîlan yanî em bêjin salvegera wê em ê bigirin dest. Em mêvana xwe bi we bidine naskirin Rîham Hiço berdevka diplomasiya TAJÊ tu bi xêr hatî. Her silamet ser çavan. Sax bî spas. Em pirsa xwe destpêkê ji te bikin. Ev demeke dirêj e yanî em bêjin 12 sal in ji bo mafê hêviyê bidine Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan nehate danîn. Di vê mehê de vîba bû ku ketiba nîqaşê de yan jî em bêjin êdî dewleta Tirk gava vê dibe ji ku mafê hêviyê pêk were. Dema tiştek nehate kirin û di vê mehê de gelek ji aliyê siyasetmedar û çalakvanan ve gelek kar û xebat û pêşengdan hatin kirin. Hûn ji bo vê yekê dixwazin çi bêjin? Serî de berî her tiştî em bi pêşengtiya em bêjin di şexsê pêşenga mezin Şehîd Zîlan de em tevahî şehîdên meha Hizêranê û şehîdê û tekoşerên jin ê ku di oxira azadiya jinan de rêxistin û hebûna nasnameya jin de serê xwe dane, em hemî bi bîr tînin, em bejna xwe li ber beramberî keda wan, emekê wan, tekoşîna wan ditewînin. Ji xwe niha bi erebî jê em dibêjin mafê hêviyê, bi erebî jê re dibêjin heqil emel. Niha gorî qanûnên navnetewî em bêjin serokatî 27 sal jî di hepsê de derbas kiriye, hêdî hêdî derbasî 28 sala dibe. Gorî qanûnên navnetewî him emrê zindaniyan him jî hebs em bêjin piştî 25 sala tê borandin. Maf heye weke dibêjin heqil emel ew jî tê wê manê ku careke din mehkeme were çêkirin û mafekî ji bo hepsiya were dayîn. Yanî Ev fetrekî dirêj e em bêjin. Ev di rojeva cîhanê giştî de ye. Taybet gelê Kurd ev xiste rojeva tevahî cîhanê û gelek netew, ol, bawerî em bêjin civakê Rojhilata Navîn ji bo gihandina serokatiya mafê hêviyê tekoşînek dane meşandin. Lê him hêzên navnetewî him jî dewleta Tirk derbarê vê jî de ti deng ji xwe dernexistin. Ev tê wê maneyê em bêjin ê ku komplo kirin, ê ku serokatî dîl girtin heman fikir e, heman hêz e yanî. Niha hêzên navnetewî wan bi xwe serokatî em bêjin bûna alîkar bi Tirkiyeyê re heta wan komplo bi xwe çêkirin û serokatî teslîmî dewleta Tirk kirin. Niha ew hêz berdana serokatî mafekî dana wisa ji serokatî re ne berjewendiyê wan de ye, ne li mesleha wan de ye. Ji bo wê jî ser hemê zilma ku tê kirin, em bêjin neheqiya ku tê meşandin, qanûnên ku danîne ew bi xwe qanûnê bi xwe binpêk dikin û him li qanûnê xwe xwedî dernakevin. Ev hemî jî ku ji ber ku ne di berjewendiyê wan de ye. Niha tiştê ku tê xwestin yanî me dît heta astekê ev tişt jî bi berxwedaniya gel re, bi tekoşîna gel re, Bi rêxistina gel re çiqasî milet xwe hêz kir, xwe kir qewet. Heger îro em mîsal bêjin, heger li Îmralî hevdîtin têne çêkirin, yek berxwedaniya serokatînê serokatiye, di do berxwedaniya milet e yanî berxwedaniya mikewînata ye. Ê ku ne tenê heqil emel bide serokatî, ê ku çar em bêjin derê Îmralî bişkenîne û serokatî ji ji em bêjin ji êxsîriyê xelas bike, ji dîlgirtinê xelas bike dîsa berxwedaniya milet e. Ji bo wê li alîkî de aliyê hiqûqî de, di aliyê siyasî de, di aliyê rêxistinî de, di aliyê çalakiya de ji me weke civak. Bêhtir tê xwestin xwedîderketinek were çêkirin. Yanî hevdîtin bi serokatî tê meşandin yan jî pêvajok tê meşandin li alîkî de serokatî îro barê me gelekî sivik kir. Em bêjin pêvajoya aştî û civaka demokratîk ku serok da destpêkirin bi rastî li her derê li Kurdistanê jî û li cîhanê jî pêşiya gelek qetilama girt, pêşiya gelek komkujiya girt, nefesekî da me weke civak, weke milet. Yanî li her heme aliya de, di aliyê eskerî de, di aliyê siyasî de, di aliyê qanûnî de yanî heta pêvajoya ku serok da dest pê kirin heta roja me îro jî pêvajo bi yek alî tê meşandin. Mesela herî zêde ku di vê pêvajoyê de israr dike û dixwaze vê pêvajoyê bi ser bixe û ev pêvajo bigihê astekî herî weke ku tê xwestin milê eskerî de, di milê hiqûqî de, di milê destûrî de serokatî ye. Yê tekoşîna wê dide meşandin yanî weke dibê hostayê wê serokatî ye. Ji bo wê jî ê niha em jî tiştekî ji me tê xwestin. Niha serokatî her tiştî ji bo me dike. Tiştek ji bo xwe nekiriye. Lê em jî lazim e bêhtir em bêjin. Derfet û îmkanê me ji berê bêhtir heye. Him raya giştî him jî raya Kurdistanî û eynî wextê jî gelê Rojhilata Navîn em giştî jî karibin bi hev re pêşiya vê vê qirkirinê bigirin, pêşiya vê neheqiyê bigirin û em karibin mafê ji ber hêzên desthilatdar ti hêviyekî û bi rastî gelek ji van hêzana ye ê ku di nav van hêza de heye teb'an dema tu dibêje Em bêjin dadgeha mafê mirova yan jî ku da CPT yan jî saziyên cuda cuda ê ku ev kar û xebatê wan in yan jî dezgeha a Heqil Emel dibêjinê tê mafê hêviyê. Ev hemû jî saziyên desthilatdaran e. Û desthilatdara bi xwe ev qanûn derxistine. Niha li gelek ji van hêza jî, gelek ji van qewetên ku hene em bêjin ne li berjewendiyên wan e ev serokatî derkevin jî yan jî pêvajoya aştî û civaka demokratî bi ser bikeve. Heta ku ji wan tê jî dixwazin pêşiya vê pêvajoyê bigirin. Dixwazin pêşiya derfetê serokatî bigirin. Dixwazin pêşiya gelê Kurd bigirin. Naxwazin gelê Kurd bi ser bikeve. Ji bo wê hêviyekî ku em zêde em çi hêviya me çi heye, hêza me heye, qeweta me heye, rêxistina me heye, baweriya me bi gelê me heye. Yanî gel çiqasî xwe rêxistin bikin, jin çiqasî xwe rêxistin bike, em çiqasî yekîtiyekê çêbikin, em çiqasî bi yek dengî dextekî navnetewî çêbikin, yanî em ez wisa pênase dikim, yanî em dextekî nav çêbikin li ser van hêza ku karibin em bêjin xwedî li qanûn û zagonê xwe derkevin. Bê dextekî ku were çêkirin xwedî lê de bi zehmet e xwedî lê derbikevin. Ji bo wê jî yanî ji niha bêhtir lazim e em xwedî li serokatî derbikevin. Rê û rêbazê çalakiyên cuda cuda him çalakî fealiyetên ku çalakî ne, meş in, em bêjin cuda cuda xebat werin meşandin. Eynî wextê aliyê siyasî de tekoşînek werin meşandin. Yanî karekî me bê azadiya serokatî pêwîst e aliyê siyasî de nebe. Em bêjin em mînak em bêjin em entegrasyonekî demokratîk ji bo Kurdistanê giştî dixwazin lê ew entegrasyon bê azadiya serokatî ne mumkun e. Ji ber xwediyê vê vê fikrê û vê projeyê hostayê vê projeyê serokatî ye. Tiştekî bê serokatî li vê derê ser ji bo wê jî em duê ew ê de bin ku heger me siyasî tekoşîn kir ji bo gel çawa em yanî ji bo xwe em dikin em ti carî tekoşîna azadiya milet tekoşîna xwe û azadiya xwe û azadiya serokatî em ji hev qut nekin. Her du em bi hev ve girê bidin. Li ser wî esasî em ê karibin dextekî navnetewî çêbikin ku karibin zagonê xwe jî qanûnê xwe mecbûr bibin pêk bînin. Belê yanî em niha dibînin ku ji xwe me dîsa jî got divê bavû ku êdî mafê hêviyê ji bo serokatî hatiba dayîn. Hem weke temen hem jî wek ku hewqa sal e di sindan de mîne kî kes be yanî wisa bê divê bêta berdan an jî mafê hêviyê bi dest xwe ve bîne. Gelo ev di berwerje yanî ev di mesleheta Dewleta Tirk de ye ku mafê hêviyê nade an jî ji bo mafê hêviyê heta niha ti gav nehatine avêtin û ti deng ji dewleta Tirk derneket. Rixmî ku dewletên navnetewî ew teslîm kirin, Rêber Apo teslîmî dewleta Tirk kirin. Ew jî em bêjin çawa bû? Yanî êdî dewleta Tirk niha di nava metirsiyekê de ye heger mafê hêviyê nede serokatî wê rewşa dewleta Tirk çi be? Niha bi rastî dewleta yanî dewleta Tirk nêzîkatiyê wê diyar in, berçav in. Yanî ev tiştê ku tê meşandin li gorî berjewendiyê wan e. Lê çawa li gorî ber gorî berjewendiyê kesên desthilatdar e. Ne li gorî berjewendiyê gel e, ne li gorî berjewendiya rastiya Tirkiyeyê ye, ne li gorî em bêjin siyaseta ku li Tirkiyeyê tê meşandin, derfetê wê heyî ne li gorî wê ye. Lê li gorî hêzên wê yî desthilatdar e. Heta dewleta Tirk bi xwe jî heger bixwesta yanî karî vê beşekî vê pirsgirêkê bêyî ku îstîşariyê bi van hêza jî bike, bi ewa jî bike, karî vê pirsgirêkê çareser bike. Ji bo wê jî li gorî me em bêjin dewle ev biryarekî hevgirtî ye ne biryarekî dewleta Tirk bi serê xwe ye yan hêzên navnetewî yan jî saziyên mafê mirova ev hemî planekî hevbeş e. Dewleta Tirk jî nav de heye, hêzên em bêjin cîhanê jî nav de heye û ev saziyên ku hene jî ne saziyên serbixwe ne, ne saziyên azad in, ne saziyên xwedî îrade ne. Dibêje ev sazî serbixwe ye wê biryarekî serbixwe derxe. Ev sazî jî girêdayî van hêza ye. Hemî jî planê wan hevbeş e li ser serokatî jî û li ser gel jî û li ser Kurdistanê giştî jî. Belê heval Rîham em derbasî pirsa xwe ya din bibin. Ji xwe Rêber Apo jî hem di rewşa herêmê de aloziyên ku heyîn gelek nêrîn dan. Niha jî rewşa Iraqê hûn bi xwe jî û bi taybet jî ya em bêjin Şingalê di van demên dawî de hûn karibin ji me re binirxînin nêrînên we. Niha yanî rewşa heger te em bixwazibin rewşa Iraqê bigirin dest, rewşa Iraqê rewşa herêmê û Rojhilata Navîn ne qut e. Yanî Iraq ji ber ku welatekî wisa ye bêje hema hema hemû hêzê cîhanê ê ku mesleheta wan Rojhilata Navîn heye hemî lê kom bûne. Meselen Îran yek ji wan hêza ye, Emerîka yek ji wan hêza ye. Di nava çarçoveya Emerîka Îsraîl di nav meselê de heye, Tirkiyeyê di nav meselê de heye, Siûdiya Erebistanê, Qeterê, dewletên Xelîcê di nav wê meselê de heye. Yanî ji bo wê jî bandora van hêza û berjewendiyên wan wisa bi rengekî vekirî li ser Iraqê dike. Şerê ku li Iraqê tê meşandin yanî niha Iraq taybet derbasî merhelekî jê re dibêjin şerê sar. Yanî çawa ye him di car caran em bêjin şerê navxweyî derdikevin, car caran êrîşê li derve ser çêdibin, car caran em bêjin siyasî nakokî nav wan de derkevin. Yanî mînak dewletekî weke Iraqê piştî ku hilbijartinên Iraqê çêbû nêzî şeş meha dirêj kir heta ku Reîs wizeraê xwe û reîs cumhurîye û em bêjin reîsê perlemanê xwe derxistin. Ji bo çi ev mesela mînak yanî wezîr nikarin reîs wizeraê xwe wizeraekî xwe derxin ew îrade di Iraqê de nîne ku ne girêdayî yanî ne ya lazim e pêwîst e Tirkiye jê radî be. Pêwîst e Emrîka jê radî be, pêwîst e Îran jê radî be, pêwîst e dewletên Xelîc jê radî bin. Yanî pêwîst be însanekî milewen be. Yanî hemû şikil tê de hebe. Tiştekî girêdayî Iraqê tê de nîne. Divê her kes jê radî be lê ma Iraq? Yanî ji gel zêde li gel guhdar nakin. Yanî ji gel zêdetir li her kesekî guhdar dikin. Mîsa ji bo wê jî niha em bêjin Iraq ji xwe ve elesas. Merheleya hilbijartina û merheleya avakirina hikûmetê êdî derbas kir. Derbasî merheleyekî nû bûye. Niha rewşên ku derdikevin ortê wê guhertin li Iraqê de were çêkirin em bêjin. Demê pêşiya me de ev guhertinê erênî bin neyînî bin yanî li gorî min bi şerê derve ve girêdayî yanî bi şerê Îranê ve girêdayî ye. Şerê Êmrîka û Îranê girêdayî ye. Yanî çi qasî ew li hev bin ew qasî rewşa Iraqê istiqrar dibe. Çi qasî ew ne li hev bin ew qasî rewşa Iraqê dikeve nava nakokiyekî pir mezin de. Ji xwe Iraq bandorê li van hêza jî dike yanî. Niha bandora Iraqê tu bêje li ser van dewletan nîne. Bandora Iraqê jî bê guman heye. Yanî Iraqê niha ji bo Îranê weke dibêje şiryanekî reîsî ye ê him Eskerî ye, him jî diplomasî ye, him jî şiryanekî esasî ê aborî ye jî. Yanî nefesekî ku Îran dikişîne mesela niha di sedî em bêjin gelek muhafazê Iraqê etbaê Îranê nin. Aliyê çawa aliyê eqîdê de, di aliyê eqliyetê de, di aliyê baweriyê de yanî rast e di Iraqê de jiyan dikin lê her tiştê wan bi Îranê ve girêdayî ye. Gelek museleh jî wisa hene yanî. Ji bo wê jî bandora van li ser Iraqê pir ew heye. Lê niha rastî Iraq di rewşekî çi dibêjin tê weke dibêje şimatok de ye. Wê çi çê bibe bi xwe re çi bîne yanî li gorî şer yanî şerekî wê hem carna mîsal ez bêjim li hinek herêma tu meyzeke îhtîmal e di Iraqê de DAIŞ ji nû de were zindîkirin. Ji ber berî demekê ye em bêjin bi navê wisa bi nav kirin. DAIŞ'ên Sûriyê hemî derbasî Iraqê kirin. Nêzî sê çar hezara derbasî Iraqê kirin. Ê niha hinek hefsa de dibêjin DAIŞ reviyane yanî wisa bi nav dikin. Yanî guman hene ku hatine berdan jî lê dibêjin ew yanî hinek mihwara şerê artêşa Iraqê û DAIŞ derdikeve. Em bêjin weke ku dibêjî tu bêje DAIŞ berî çend sala di Iraqê de fîzîkî nemabûn. Lê niha DAIŞ hêdî hêdî fîzîkî li hinek herêma derdikeve xwe pêş de dixe îhtîmale ev ev demê pêş de yanî DAIŞ bi qewet dakeve ew ê de yanî hêza wê meztir bibe. Pirsgirêkên ku nav wan û iqlîm Kurdistan jî de heye bi rastî şerekî nava iqlîm Kurdistan û û Iraqê de heyî çiqasî hinek aliya de li hev dikin lê di gelek aliya jî de nakokî pêş dikeve. Yanî ew biryar hate dayîn ku hemû jî iqlîm Kurdistan jî û hemû hêzên çekdar êdî silahên xwe teslîm bikin yanî çêdibe ku ji vêkê jî. Yanî biryarekî ev biryar ji xwe ne niha derketibû ev biryara em bêjin dibêje ji te hesra sîlah bi yedê dewlet dibêje silah di destê dewletê de pêwîst e were hesrandin. Ev biryar dema Sûdanî de daketibû ortê. Taban dema dibêje hesra silah bûye di dewle niha gelek van hêza dibêje hinek jê silah danîne, hinek jê biryar dane ku silahê xwe teslîm nekin. Ve ev ji pêşmerge niha hewldan tê kirin ev biryar ne a Iraqê yani biryarekî navnetewî ye em bêjin. Niha Iraq li gorî yanî Ewa Emrîka jî bi bandora Emrîkayî pir mezin li ser heye. Niha dixwaze çawa em bêjin li Sûriyê niha Tom Barak berpirsyarê em bêjin ê nûnerê Emrîka li Sûriyê bû niha ê Sûriyê û Iraqê her doka ye. Niha daxuyaniyê wî ew ê wî hewldanên wan î ku hikûmeteke merkezî navendî ava bikin. Dema ku destpêkê Emrîka hat Iraqê got ji ber ku hikûmeteke merkezî ye demokratî lê nîne, azadî lê nîne, wekhevî lê nîne. Yanî siyasetekî wisa dan meşandin. Ev 20 sal e em bêjin bi wê siyasetê de gelê Iraqê perçe perçe kir, deîf kir, lewaz kir. Niha jî hewl dide em bêjin dîsa careke din Ji ber ku vê rewşê di berjewendiyê wan de nayê meşandin, dibêjin em merkeziyetekê çêbikin. Yanî artêş yek artêş be, yek al be, dîsa em bêjin sînor yek be. Her yanî hewldan heye ku hem Başûrê Kurdistanê jî îmkaniyat û ewê wan deîf bihêlin, îtîfaqiyata li ser wî esasî çêdikin. Ji bo wê jî Rewşa Iraqê gelekî aloz e. Aloziyekî em bêjin siyasî heye û xetmandinekî jî tê jiyankirin car caran û di aliyê diplomasî jî de eynî tişt tê jiyankirin. Dibe ku ev salên ku pêşiya me em bêjin şerekî leşkerî gelekî bandor neke lê wê şerekî him siyasî û diplomasî were meşandin. Îhtîmale cara jî şerekî eskerî jî di Iraqê de derkeve. Ev hemî bandorê ser Şingalê jî dike. Ji ber ku Şingal ne ji Iraqê cuda ye. Dema dibê hesrê silah bûye di dewle gelek hêzên êzdiya jî ji vê biryarê digire yanî. Em bêjin hêzên mes mînak weke YBŞ'ê ne, hêzên weke Yekîniyên Parastina Şingalê ne. Em bêjin gelek wehedatên êzdiyayî cuda hene, gelek ketaîbê êzdiyayî ku bi ser Heşdi Şeibî wan ve hene. Ev hemî bandorê ser van jî bike. Taban Iraq dewletekî wisa ye bi ê bi hêz û qewet nikare. Niha nikare here berê xwe bide hêzên şîayî ku weke Sedr weke ê din û ê din û ê din. Ê berê xwe bide kê? Berê xwe bide Êzdiya, ê piştî Êzdiya berê xwe bide Kurda, piştî wê berê xwe bide hinek fesaîlê biçûk biçûk. Yanî dibe ku. Dextekî li ser Êzdiya jî bide kirin. Lê di vê derê de Êzdî jî wê çi siyasetê bidin meşandin lazim e civaka Êzdî wê nîqaş bike. Ji bo wê em di vir de baş bizanibin perçebûnê Em çiqasî her yek ji me hêzek em bêjin, em çiqasî hêz bin jî, em çiqasî qewet bin jî, em çiqasî xwedî sileh bin jî lê em îtifaqa me û yekîtiya me nebe bi zehmet e em li hemberî Iraqê jî û li beramberî derve jî em karibin xwe îsbat bikin. Îsbatkirina me wê bi yekîtî û tifaqa me be. Ji bo wê jî em weke Êzdî, weke civaka Êzdî bi rastî van mehê pêşiya me de Lazim e em jî guhertina di nerînên xwe de, guhertina di siyaseta xwe de em çê bikin. Weke berê peyveke beriya heyî dibêje heger em nebûn yek em ê biçin yek bi yek yek. Bi rastî jî em weke civaka êzdî jî ev rastiyeke me heye. Yanî lazim e em yekîtiyeke xwe çê bikin li beramberî vê siyaseta ku tê meşandin. Niha dewlet li ser civaka me dilîze, li ser miletê me dilîze. Çawa di aliyê siyasî de kedekî mezin piştî fermanê dan, di aliyê Eskerî de kedekî mezin civaka Êzidî da, bi hezaran em bêjin şehîd dan, bi hezaran însanên birîndar dan, me bi hezaran wendahî dan, me gelek yanî ked da. Lê tirsa herî mezin çi ye? Ev ked bê encam derkeve. Yanî dema ku em bê bê encam yanî li her kes encamekê em negirin. Dîsa hewldan were kirin ku em vegerin berî 2014. Ji ber niha hewldanên wan siyaseta ku li ser me din meşandin, him Iraq jî vê siyasetê dimeşandin, him hêzên navnetewî jî vê siyasetê dimeşandin. Siyaseta ku Êzdiya bê îrade bikin, Êzdiya bê çek bikin, Êzdiya bê nerînên siyasî bikin, Êzdiya ji her tiştî tecrîd bikin. Heta berî wê jî yanî berî wê jî mesela Êzdiyekî niha piştî fermanê em îrade ne, em xwedî hêz in, heger careke de em vegeriyan wî halî, Bi zehmet e heta heta êzidî bi ser xwe ve werin. Ji bo wê jî lazim e em siyasetekî ji bo xwe baş hilbijêrin. Taybet jî ev ên ku me xwe kiriye berpirsyarê vî miletî ew kî dibe bera we, aliyê wî siyasî kî dibe bera bibe, kî li kêleka çi nerînekî wî hebe çi dibe bela be yanî yekîtî dibe, partî dibe, ev girêdayî em bêjin meclisa gel a Şengalê dibe. Yanî muteqef dibe, rewşenbîr dibe. Yanî rewşekî wisa de ye her kes berpirsyar e. Ji ber niha her çar kesî xwe kom kirine, xwe kirine berpirsyarê Êzdiya. Hinek rewşenbîrên çar zilam in dibêjin em berpirsyarê Êzdiya ne. Hinek serok eşîrên xwe dikin berpirsyarê Êzdiya. Yanî gelek deng ji nav Êzdiya derkevin. Her dengekî ku xwe berpirsyarê Êzdiya dibîne Pêwîst e li vê merhela hesas xwedî li Êzdiya û civaka Êzdî derkeve. Belê ji xwe ger ev em bêjin hemleyên wan an jî tiştên ku dixwazin pêk bînin herî zêde jî ku jê bandor dibe civaka Êzidî ye. Ji xwe me dît civaka Êzidî beriya ferman çima bê hêz bû aliyê wê siyasî de em bêjin wisa zêde xurt nebû çi bi sêrî hat. Em derbasî mijara xwe ya din bibin yanî gera Tawisê ev demeke dirêj e li Şingalê berdewam e û li her cihê Şingalê digerin. Em bêjin pêşwaziyeke gelekê mezin ji aliyê milet ve tête kirin. Çiqas muhim e û girîng e ku careke din civaka Êzidî li ser çand û baweriyên xwe yên berê vegere û pêşwaziya gera Tawisê bikin. Niha berî hemî em vê gerê li civaka xwe Êzidî pîrozî dikin. Ji xwe civaka Êzidî yek ji civakên ku bi çanda xwe, bi bîr û baweriyên xwe, bi îd û erefatê xwe, bi rojê xwe yê pîroz xwe heta roja îro aniye û berxwe daye. Yanî em bi vê çandê tên naskirin, em xwediyê vê baweriyê ne. Niha civaka Êzidî bi sala ye yanî ev çand parastiye. Ji bo ku ev çand parastiye jî bedelê vê çandê jî gelek daye. Em bêjin gelek qetil'am dane, gelek ferman hatî serê me, gelek êrîş ser me hatiye, gelek heqaret li me hatiye kirin. Lê ruxmî wê civaka Êzidî ti carî em bêjin dibêjin me serê xwe da me sira xwe neda. Yek jê em bêjin ev çanda me ku bi sala me pê re jiyan kiriye. Ji civaka Êzidî re her kêliyek, her tiştekî biçûk wateke xwe yî mezin heye. Bi gerdûnê ve, bi cîhanê ve, bi jiyanê ve, bi baweriyê ve girêdayî ye. Niha ev gera Tawisê jî ji xwe ev ger ne ne cara yekê ye em bêjin Tawis li Şingalê digere. Ji xwe em bêjin Tawisa Êzî jî digere û Tawisa Şêxadî jî digere. Niha ev du sal in ev du sal in berî wê bi salekê jî Tawisa Êzî geriyayê yanî ev çend sal ser hev ew geriyaye ev du sal Tawisa Şêxadî geriyaye. Ji bo me manekî xwe pir mezin heye weke civaka Êzidî. Min got destpêkê jî ev çanda me ye, ev hebûna me ye. Em bi vê çandê xwe dinyayê didin naskirin. Yanî em vê çandê tên naskirin. Heger ev çand nebe em nînin. Ne weke em bêjin civakê civakên din in. Mîrasê me yanî tiştekî ku li pê me maye. Her roj em didin jiyankirin, em xwe pê dibînin û em pê xwe didin naskirin jî weke nasnameyekê ji me re tê naskirin. Niha sal bi sal coşekî mezin çêdibe. Ev coşî encamê çi ye? Encamê vegera milet e. Yanî ne ku berî sê salan me îsal em bi eşq pêş pêşwazî dikin, berî sê salan me bê eşq pêşwazî dikir. Yanî eşqa êzdiya ji baweriya êzdiya re her ew eşq e. Lê berî çend sala em bêjin ev civak ewqas venegeriyabû, miletê me venegeriyabû. Lê sal bi sal em dibînin yanî bi vegera milet re coş û pêşwazîkirin û gere û gerana merasîmê me yê olî jî ji berê xweştir dibe û ji berê em bêjin bêhtir wata xwe çêdibe. Ev jî cihê kêfxweşiyê ye yanî em civaka êzidî xwe Alîkî me talî ye, li alîkî me xweşî ye jî. Baweriya me de jî ev tiştekî esasî ye, bingehîn e jî. Dîsa em vê gerê li civaka xwe yê êzidî û li miletê xwe taybetî em li jina pîrozî dikin. Ji ber ku ê herî ked dide, ê herî ku diweste, ê herî ku di vir de em bêjin xilmetê dike jî jina êzidî ye. Herî ku layiq e jî layiqî vê baweriyê ye jî jina êzidî ye. Yanî em xwedan xwe xwedanê vê baweriyê dibînin. Heta talî jî ji bo ku rê û rismê vê baweriyê were parastin û em xwedî lê derkevin çi ji me tê xwestin em ê pêk bînin. Belê ji xwe te jî di nava axaftinên xwe anî ser ziman. Niha vegera milet em bijîn ev mehek e zêde bûye hem ji kampên Başûrê Kurdistanê xelkê dî berê xwe dide Çiyayê Şingalê. Dibêjim ser xaka xwe jî bimirin ji wê derê çêtir e. Gelek jî ji bo îmkaniyên wan madî nedihatin, gelek jî ji ber ku êdî ew neqla wan çênedikirin, dewletê derfet nedidayê tê vedigerin. Ji bo wê kê jî gelek nedihatin. Ev demeke veger çêdibe. Ya din jî niha jî em bêjin ev beriya du roja ye li kempên Mamreşa êdî dîsa jî rojava ku agir bi çadiran dikeve, agir bi dikanên mesela yên ku wê di kampa de jiyan dikin agir bi dikanê wan bikeve ew jî derketiye. Ji bo vê kê yanî êdî xelkê ku vedigerî êdî em bêjin êdî weke hemleyekê ku kuştî êdî vegerin. Niha her roj an bêjin her sê roje 15 mal vedigerin, deh mal vedigerin. Êdî di vê demê de xwe dike ku êdî nazihîn ji holê rabin. Êdî divê derê kampa bête girtin. Tiştek ku tê te xwestin jî divê çi be, dewlet divê çi bike, divê gel bi xwe êdî biryareke çawa bide. Niha ev çend sal e em bêjin vegera gel di rojeva me de ye. Bi rastî me niha derek nayê avakirin ya miletê wê vegere. Miletek jî nikare bêje ez jiyan dikim ya veger ser axa xwe. Mesela niha miletê me bixwaz nexwaze rojava kampa tê girtin. Yanî niha li kampên Başûr de bê fêde mane. Hejmarekî ku bi sala PDK'ê ser lîstiye em bêjin ew kiriye û hewldanê PDK'ê ku bide girtin ji bo ku weke kaxezekê bide şixulandin. Lê niha ew hêza PDK'ê jî nemayî ku vî tiştî bike. Yanî ji ber ku biryar hatiye girtin ji par havînî de ku derê kampa were girtin. Niha ê mane jî weke ku hatine girtin teqrîben tê hesibandin. Ji ber ku ti derfet ti îmkan nadînî. Ê di rewşa Şingalê jî ne wek berê rast e. Em bêjin Şingal ji aliyê hikûmeta îttîhadî de a îhmalkirî ye. Yani ev tiştekî cihê xwe de ye. Mesela ne kahreba Şingalê wek kahrebe ye, ne ava Şingalê av e. Ê em bêjin ne belediyekî ku heta niha roja îro jî ê xizmetê dike belediya gel a meclisa gel a Şingalê. Ya dewletê ti xizmetê nake. Belediyê ti xizmet li Şingalê nekiriye. Em bêjin li alîkî di de em bêjin îmkanat îmkana û projeyên Şengalê re venaqetîne. Yani ji 2014 heta niha mîzaniya Şingalê em bêjin ku Şingalê re her sal tê veqetandin ji bo Şingalê nayê serfkirin. Eynî wextê de em bêjin Şingalê mîsal Müdîrnahya danaynin. Qaymeqam danaynin. Em bêjin bila muxtareke tewqîekê li qaxeta te de pêwîste her Kurdistan. Qaymeqam li başûr e. Ev hemû muewqatên heyat in yanî. Dibêjin weke kelem in. Kelem in ji bo jiyankirinê, jiyanê bi rêvebirinê ye. Evana mesela saziyên gelek saziyên nifûsê dewletê ne tenê bi nav hene. Saziyên jiyanî yê ku rojane mesela ê ku civak pê jiyana xwe dimeşandin. Evane hemû meewqatê heyatê ne. Lê ê ku pêşiya van meewqata digire kî ye? Ê ku em bêjin derfetê ji xwe re ava bike kî ye? Ê ku bi ser dewletê de biçe kî ye? Civak bi xwe ye. Yanî em venegerin. û em ava nekin û em dextekê li dewletê nekin, li hikûmetê nekin, her tim meşakilê me yê muelleq bimînin. Dewlet ji xwe re nake derd. Em ê vegerin, bi vegera xwe niha îro îro gelek îsal îxtîlaf tehîr here Şengalê dev ji her tiştî berde. Tenê here gundekî derbas bibe li keskaya wî gundî binere tu zane ew gund çiqasî jiyan lê vegeriyayê. Mesela tu li pêşa mala dinere, tu li derya dinere, tu şare'a meyze dike. Lîstokê zaroka binere, hereketa nav bajara de binere. Yanî erkê herî mezin ê me ye. Û piştre em ê mutalebê ji derve jî re bikin ku van pirsgirêkên me çareser bikin. Ji bo wê jî yanî banga me ev sal e civaka me kampa vala bike. Yanî êdî çîroka kampa ji bîr bikin. Yanî êdî dozekî ku li ser kampa were meşandin nemaye. Em ê werin Şingalê, em ê telba mafê xwe Şingalê bikin. Em ê li kampa rûnên, em ê bêjin bera Şimer Şingal ava bikin. Xwedê tu li kampa bi kes ne mala te paqij dike, ne xaniyê te ava dike, ne kevirekî ji te re dide ser hev. Were mala xwe, heger tu hate mala xwe wê cîranê te jî bi te re alîkar be û der û dorê te jî bi alîkar be û ji xwe li vê derê meclisa gel heye, tevgera jin heye, saziyê rêxistî rêxistinî heye. Bê ku tu ji derve jî alîkariyê bixwaze ev ê bi te re alîkar bin. Û em ê bi hev re tekoşînekê ji him tekoşîna siyasî him tekoşînekî rêxistinî li beramberî derve bidin meşandin heta ku em karin mafê xwe mîsoger bikin. Yanî qediyekî ne qediya tu bêje malekê avakirinê ye. Qediya me ne qediya ku tu bêje ez ê li Kurdistan rûnêm yan niza ez ê li derekê rûnêm û ez ê telba heqê xwe bikim. Tê li ser axa xwe telba xwe heqê xwe bike. Û heqê me ji mesela avê û ji mesela kehrebê û ji mesela em bêjin pêwîstiyê jiyanê mestir e. Doza miletekî ye ku qetil'am jiyan kir, ku îxtîsab jiyan kir, ku qub û ewê wî hatine kuştin, hestîkê wî hîn li ber satira ye. Yanî em xwediyê dozekî wisa mezin in. Ji bo wê jî lazim e em bi rastî bi wî çavê mezin li vê dozê meyze bikin. Em ê ji bo wê kar bikin, em ê ji bo wê tekoşîn bidin meşandin. Em ji birça namirin, lê bi Xwedê em ê bê kerametî xelkê me pala mekin. Em ji tîna nabeecin, lê em ê bê nasnameyî werin tunekirin. Niha planê dinya û alemê hemî ser me yî me tune bikin. Çiqasa siyaset dan meşandin tenê Şingalê ji Êzdiya vala bikin. Tenê Êzdiyê Şengalê berê wan der û dertûla de bidin. Tenê Êzdî nebêjin em Êzdî tenê tenê axaftina Êzdatiyê di ortê de nemîne hewldanekî pir mezin hate meşandin. Niha jî êrîşî ser civakê têne kirin. Êrîşên niha roj nîne civak em bêjin kuştin çênabe, roj nîne em bêjin êrîş çênabe, roj nîne em bêjin Hewldanên ku civaka me wisa ji hev tert û bela bike çênabin. Ev hemû jî siyasetekî ku civaka me bêwate bike heye. Lê ê ku ê xwe ê ku watê li xwe bar jî bike, ê ku karibe telba heqê xwe jî bike, ê ku heqê xwe ji xelkê jî bisîn kes bi xêra bavê xwe heqê heqê te nade te. Kes bi xêra bavê xwe nasnameya te nade te. Kes bi xêra bavê xwe em bêjin xwedî li te dernakeve. Tê vana hemî tiştî ji xwe re bike. Ji bo wê jî em Şengalê vegerin, em ê him Şengalê jî ava kin, him jî em ê doza xwe û mafê xwe jî mîsoger bikin. Belê heval Rîham derbasî mijara xwe dibibin di meha Hezaranê de pêşengên Tevgera Azadiya Jin şehîd bûn. Di nav wan de jî pêşenga Şehîd Zîlan şehîd bû di vê mehê de. Kesayeta Şehîd Zîlan bandoreke çawa li ser tekoşîna jin, li ser erka ku dikeve ser milê jin de kir? Niha bêguman di şoreşa jin de yan jî di tekoşîna jinan de gelek jinên ku di tekoşîna azadî û xelaskirin û tesbîtkirina mafê jina de rola wî heye. Yek ji wan jinan jî Şehîd Zîlan e. Em bêjin bû di rêwîtiya xwe de Di sekna xwe de, di jiyana xwe de, em bêjin di xeta xwe yê tekoşînê de mîrasekî pir mezin ji bo jina hiştin. Niha îro em li vê derê ne weke şagirt û tilmîzê Şehîd Zîlan in. Heger Şehîd Zîlan neba îro em jî nebûn. Yanî hinek tişt heye weke dibêje dibin medrese ji însên re, dibe dibistana jiyanê ku tu tê de karibe dibistan çawa cihê fêrbûnê ne, hinek însan jî dibistanê ku tu jê fêr dibe. Ê heva Zîlan heva Zîlan jî di tekoşîna xwe de, di sekna xwe de em bêjin bi îrada xwe Di nava rêxistinê jî de û di nava tekoşîna azadiya jin de jî bandorekî pir mezin hişt. Li her qadê em bêjin bandor kir. Heger îro li şoreşa jin jiyan azadî dengê xwe li her çarperçê cîhanê vedaye. Heger jin li her derê dibêje em mafê xwe dixwazin, li her derê qîr dike. Li her qadê em bêjin jin ê ku hicabê xwe davêje, jinên ku îro em bêjin li beramberî zilma zilam dengê xwe bilind dike, jinên ku li beramberî em bêjin baweriyên ku jin dikin kole disekinin, li beramberî van hemî jî kedekî heval û tekoşîna wan heye. Yanî ji bo wê jî em dibêjin em li Şengalê jî weke Tevgera Azadiyê Jinên Êzdî TAJÊ jî Şehîd Zîlan weke mîrasekî ku em xwe weke dibistanekê ye em xwe tê de dibînin. Hem di aliyê rêxistinî de em xwe perwerde dikin, hem di aliyê zanistî de em xwe perwerde dikin, hem di aliyê siyasî de em xwe dikin hêz, hîn îrada xwe em çêdikin. Em di heme aliya jî de weke dibê em ê xerîcê vê dibistanê bin. Yanî dîsa em ji bi boneya şehadeta wê wê sozê didin. Ji bo rêya wê şopandinê, ji bo tekoşîna wê mezin bikin, ji bo em karibin pêşiya heme qetilama bigirin heta jinên êzdî bigihên azadiya xwe. Li ser riya wê û li ser şopa wê û li ser felsefeya ku wê ji me re rê nîşan daye, tekoşîna xwe em ê mezin bikin û em ê bi vê wesîleyê wê bi bîr bînin û em ê ber bîranînê wê jî dîs careke din bejna xwe bitewînin. Belê ji xwe te jî behsa kesayeta Şehîd Zîlan kir em karin bêjin ên ku pê şopa Şehîd Zîlan û tekoşîna jin Hêzên em bêjin YPJ, YCŞ hatine avakirin li pê mîraseya wê û doza wê niha tekoşîn dikin hene. YPJ jî ev demeke dirêj e di nava hewldanê de ye ku êdî hemle jî hate destpêkirin bête qebûlkirin êdî bête fermîkirin ji ber ku ew jî hêzeke ji bo mafê mirovatî û bi taybet jî ji bo mafê jinê û tekoşîna jinê Xwe ser linga digire û tekoşîn dike û em bêjin YCŞ'ê jî li ser wê bingehê hate avakirin. Divê êdî çi bête kirin û yanî YPJ'ê xwe dispêre kîjan birdoziyê û mebdeyê û felsefeyê. Niha ji xwe me behsa kesayeta Heval Zîlan jî hinekî kir. Niha şopdarên Heval Zîlan ne weke kesayet, weke fikir Weke em bêjin mînak em karin bibin. Mesela îro roj bi dehan hêz hene, qewet hene em bêjin. Bi vî fikrî, bi vî rihî xwe rêxistin kirine. Bandorekî li ser jinên cîhanê hemî dane çêkirin. Niha YPJ yan jî YJŞ'ê jî em nav bikin. Îro Şingalê jî YJŞ'ê heye. Çawa ku YPJ li Rojava weke mînakekî ji bo tevahî jinên Rojava û jinên Sûriye heynî wiha weke mînakekî ji bo tevahî jinên cîhanê jî derkete pêş. Îro hem ji bo parastina nasnameya jin, hem ji bo em bêjin guhertina eqliyeta zilamî ku zilam bi edalatê kare şer bike, jin nikare şer bike. Yan jî jin tenê karê wê di binê malê de ye em bêjin xwarinê çêke, zaroka bîne, malê paqij bike. Yanî karên û erk û misyonê ku jê re diyar kirine di wan avakirina. Me yanî YJŞ'ê weke zihniyetekê şikenandina van zihniyeta hemî ye. Yanî jinekî ku kare em bêjin şer jî bike, jin kare em bêjin rêxistinê jî çê bike, jin kare partiyên siyasî jî birêve bibin, jin kare li heme aliya de kar bike. Ê niha di kar heme xebatên ew ê de herî xebatê ku wisa weke dibêje ew e xebatên eskerî ye. Dema ku em bêjin xebatê eskerî ne ku tenê sileh rakirin û ew e. Yanî bile jinekî ku çek li xwe ke cila li ber xwe ke, cilên eskerî li ber xwe ke, bi serê xwe şoreşek e yanî Rojhilata Navîn de. Eqliyetekî wisa hatiye avakirin mesela niha Sûriyê de çi dibêjin jin lazim e hedê xwe zanibe yanî. Sînorê wê heye. Wan sînora nikare derbas bike. Yanî jinekî kari sileh rak, kari çekê eskerî xwe ke lê kari bes tenê çi bike li ber derê navendekê be ew jî weke modelekê derxe pêş. Lê îradek be, xwedî hêz be yanî yekîtiyeke wê hebe. Niha em bêjin Iraqê jî de eynî tişt heye, Sûriyê jî de eynî tişt heye. Mesela gelek jin di ew ê temwînê de em bêjin weke şirta tên ew kirin, li ber derê nifûsa weke şirta tên ew kirin. Li her derê yanî wisa tê çêkirin. Lê çawa tê çêkirin? Mesela ferd ferd e. Ne yekînî ye yanî yekîneyê dema tu dibêje hêzekî dibe weke lîwayekî xweseriyeke xwe heye. Biryarê wê serbixwe ye, em bêjin hêza wê serbixwe ye, tekoşîna wê bêjin diyar e, em bêjin telîmatê wê ji ku derê diçe diyar e. Yanî ne di bin desthilatdariya zilam de tev digere, di bin desthilatdariya zilam tev de nagere. Ê niha ev hemî jî weke tiştnî nû hatiye avakirin. Çawa hêzekî jin hebe Biryarê xwe bi xwe bigire, îrada wê ji wê be, em bêjin kes nikaribe telîmat bidê tê, zilam nikaribe li ser wê, dewlet bi xwe jî nikaribe li ser wê awamira bide meşandin. Ev hemî jî weke mînakekî ji bo tevahî ew ê. Niha bandora YPJ'ê li ser jinên sahil jî çêbûye. Li ser em bêjin jinên durzî jî çêbûye. Li ser jinên elewî jî çêbûye, li ser jinên em bêjin Sûriyê hemî bandora xwe çêkiriye. Heta metirsiya hikûmeta Sûriyê ew e ku bandorê li ser refê wê jî bike. Jinên ku di nav refê wê de niha jinên di nav refê wê de weke rêxistin heye. Mesela çi ne jê re dibêjin mucahîdatên nîkah. Yanî tenê mucahîd in ji bo tenê xerîze têrkirina mêr û tiştê wisa yê. Niha dewlet bi xwe ditirse ku YPJ bandorekî wisa ser wan jî bide avakirin. Ji bo wê Yanî YPJ weke hêzekî em bêjin modelek modele jî him weke nasnameyekî jin a azad e jî. Yanî jinekî karibe ber xwe bide, jinekî karibe em bêjin li heme aliya de Di civaka xwe de guhertinê çêbike, di nerîna civakê de guhertinê de çêbike, di nerîna desthilatdara de guhertinê çêbike, karibe mewazîna biguhere yanî. Di mantiqê de niha hikûmeta Sûriyê bixwaze nexwaze YPJ heye. Heger radî be heger aqeerî be yanî ruxmî ku red dike jî lê pirsgirêkeke di nav lepê wî de ye yanî. Mecbûr e wê pirsgirêkê jî çareser bike. Çi şêwazî çareser bike, lê YPJ xwedî hêzekî wisa ye, xwedî nasnamekî wisa ye, xwedî îradekî wisa ye û bawerî daye her kesekî. Yanî bi hezaran jin, mesela Şengalê mînak fermanê de ez bandora wê bêjim. Rastî bandora YPJ'ê li ser Şengalê pir çêbû. Mesela him me weke jinên te dî hinek tişt hene heta tu bi çavê xwe nebînî tu bawer nake. Mesela heta YPJ û YJ Star me bi sileh nedît baweriyekî jina wisa nebû ku jin kari sileh rake, jin kari ber xwe bide, yekîniyekî jin jî kare li beramberî DAIŞ şer bike. Ê dema hatin Şingalê jinên Êzdî ew weke ilhamekî ji xwe re dîtin pê bawer kirin. Ser wî esasî YP bandorekî weke mînakekî bû ji bo avakirina YPJ YJŞ'ê jî. Yanî weke nimûnekî bû, nimûnekî zindî bû ji bo YJŞ'ê ku YJŞ'ê jî karî xwe li ser vê riyê ava bike û hate avakirin jî. Bi dehan jinên hevalên jin ê ku di nav YJŞ'ê de mînak weke heval Hêlîn hebû, em bêjin bi dehan hevalên weke wê ku li ser riya qarîdorê a ku mirovahî a Şingalê canê xwe jî dan, beden ê ku laşê xwe dan. Ê ku em bêjin di vê riyê de gazî bûn heger lingê wan çû, destê wan çû di oxira azadîkirina jinên Êzdî de. Ê evana bandorekî pir mezin ser Şingalê çêkirin. Yanî bandorekî pir zindî li ser me Êzdiya çêkir. Û weke ilhamekê bû ji bo azadiya me jî. Êdî baweriya. Baweriya me me xurt kir. Em bêjin hêviyekî pir mezin me re da avakirin. Yanî ji teslîmiyetê bêhtir berxwedan jî heye. Em karin ber xwe jî bidin. Yanî ne tenê em ê teslîm bibin. Yanî jinên êzdî ya teslîm dibûn ya riya riya berxwedanê li ba me çi bû? Xwekuştin bû. Yanî ya însanên ku berxwedan em bêjin çûn reyê xwe ew kirin. Lê riyekî sêyemînê pêşî me kirin ku em karin silahî rakin û şer jî bikin. Ev hemû bandora wan î ku li ser me ser civaka êzdî çêbû. Ev bîrdoziyekî ku da avakirin em bêjin zihniyetekî li vê derê da şikenandin. Zihniyeta ku jin ji xêncî xwekuştinê yan jî teslîmiyetê qebûl nake ev zihniyet hate şikenandin êdî jin kare ber xwe jî bide, li ber xwe jî bisekine, jin kare sileh jî rake, jin kare heme aliya de jî tekoşîn bide meşandin. Ev ji bo jinên cîhanê hemî jî bandorekî pir mezin da çêkirin. Niha jinên Reqayê ji bo bi sala bû jinên Dêrezor, jinên Rojavayê Kurdistanê mane ew jî bi salan di bin malê de bûn. Em bêjin dîsa xizmet dikirin ew dikirin yanî tiştekî wisa nedîtibûn lê ev guhertinekî pir mezin da çêkirin. Niha hikûmetê bixwaze nexwaze YJŞ'ê hêzekî ye baweriya hemî jina pê heye û weke hêza parastina jinên cîhanê hatî naskirin. Yanî niha em weke Şingalê em weke YPJ weke parastina jinên Rojava tenê nabînin. Em parastina jin ê weke piştevan ji bo xwe dibînin. Eynî wextê hemû jin jî vê vê yekê dibînin û ji bo wê jî ev pirsgirêk were yanî hemleya ku hatiye destpêkirin me weke destpêkê jî got. Em beşdarî vê hemlê dibin û em ti carî Derveyî vê hemleyê em bêjin em namînin û heta ku bigihê mafê xwe, heqê xwe aliyê manewî de çi ji me tê xwestin weke jinên êzdî em ê pêk bînin. Û em bi wê hêviyê ne, em bi wê baweriyê ne jî bi berxwedaniya jina, bi sekna jina wê YPJ jî were were yanî neyê qebûlkirin, hatiye qebûlkirin. Dema tu divê qebûlkirin ji aliyê civakê hatiye şerîkirin jî ji ber ku şerîyetekî wê heye. Lê wê mecbûriyeta dewletê bimîn wê teamiliyê bi vê hêzê re weke hêzekî fermî, hêzekî jin ê cîhanê Rojavayê Kurdistanê bike, hêzekî jinî ku Sûriyê de bike û wê baweriyê de ne jî ku wê ev hêz her here mezin bibe û wê nimûneyekî ji bo tevahî cîhanê be. Belê em spasê te dikin ku di derfetê xwe de û tu tevlî bernameyê me bûyî. Spas xweş serçava. Belê temaşevanên hêja em gihîştin dawiya bernameyê xwe, me gelek mijarên girîng bi Rîham Hiço re berdevka Diglomasiya Tajê re nirxandin. Em jî ser navê ekîba Jin TV Şehîd Zîlan û hemû şehîdan bi bîr tînin û bejna xwe li ber de tewînin. Bînin nav xêr û xweşî li dem baş.